Bizim derdimiz sadece evimizin yıkılmamasıdır. Biz evimizi evimiz bugün 11. günde kimse bu suyun içinden ne namaz kıldı ne bir şey. 11 gündür suyumuz ceyranımız yok. O yüzden biz diyor ki hiç bir suyumuzu istiyor, ceyranımızı istiyor. Hani oruç bile tutuyor hatta zorla ha. Bana ne yapıyor bile aç susuz içeride kalıyor. Dolaplarımıza bir şey koymuyor. Bütün dolaplarımıza koku girmiş. O yemeklerimiz de hepsi koku girmiş hatta çöpe. 11 gündür suyumuz yok, ceyranımız yok. Biz bile perişan olduk. 11 gündür namaz bile kılamıyoruz. Dün akşam gitmişim daha kapıya annem bile biraz su iftar için biraz su kendimize getirmişiz. Hani iftarımızı o suyla açacak. Yani Allah kabul eder mi bunu? Biz de kabul edek o zaman. Evimizi vermek istemiyoruz. Bizi rahat bıraksınlar biz kendi evimizde. İsterse çöp olsun, isterse saray olsun. Biz razıyız evimizde oturmaya. Bizi de çoluğumuzu rahat bıraksınlar. Biz evden çıkmıyoruz. Hı. Bir de dile ki çıkın, daha yeni buradan müdürler falan gelmiş çıkın. Çıkın biz 6 ay size kira veriyoruz. Niye baba ben 20 yıllık evimdir. Ben niye kira çıkıyorum sen bana 6 ay kira verirsen. Evimi yıkmayın. Caminin suyu bile ceyranı yok. Ha, zaten Kerbela'yı yaşıyoruz biz de artık burada. Ben de valiye seslenim. Sen de Allah kuluysan sen bizim suyumuzu ceyranımızı bırakırsın. Bizi böyle mağdur etmezsin. Biz evimizden çıkmıyoruz. Vallahi biz evimizden çıkmıyoruz. Ölümüne kadar içindeyiz. Eyvallah ava em li vê derê ne û va zaten em li kuça mane, em li kuçeyê ne. Ne ceyrana me heye û ne ava me heye. Em bê ceyran bê me bi zorakê ji malê me derdixînin. Me bi zor jî malê me dibêje bêm ser we dibixînim. Xwedê va heya man amane dîsa em ditirsin ku bêm bi ser me jî bixînin. Em ji wê na jî ditirsin. Û ne ceyran e û ne av e û ava halê me û em Remezan e û em bi rojî ne û em nika ne xwarinê ji xwe çêkin, ne ceyran e ne av e. Yani Ramazan hatiye û çi dixwin? Em çi dixwin? Wala me Xwedê me ne me çarçiyê ji me tiştek jî nekiriye. Em nikan tişkî wîn têxin dolaba, dolab tinin. Em nikan têxin buzdolabê tişkî. Em ji xwe mal gora xwe piçik eger me hema ser tûp me ji xwe piçikî me çêkir. Tiştê dimîne tavên çopê yani em. Wallah ez jî nizanim pê çi dibe. A ferman e ser serê me ma çi zanim. Kepçe ye û polîsin û hemû tên vê derê û. Wa hûn jî. Dibêjin çi? Ji me dibêjin derkevin. Ban me dike, ban zarokê me dikin bê. Çixin orada wilan çixin. Êla em li mala xwe ne maqê malê bavê Kî dibêje? Mala min e, min bi zêrê xwe mala xwe. Kî dibêje? Wallah hawal wirin dibêjin ma kî dibêje çi? Polîs dibêje. Ha wallah. Em çi dixwazin me bera min ya di dewsa mala me de mal bidana me. Ya jî bera me mexdûr neke. Ya bera me ka ez ê bêjim çi çi zanim. Bera em naxwazim ji nav Sûriyê derkevin. Em nikarin hen dera zengîn. Em nikarin hen dera zengîn, em nikarin hen ofîsê, em nikarin hen derê. Em ji xwe nav Sûriyê de bûn. Em feqîr in, em ji xwe cihê xwe de bûn. Em mala xwe nadin, em naxwazin eyn xerabe bêjin, em naxwazin ji derkevin. Bera ji me em perê em pere jî naxwazin. Wallah hên pere jî naxwazin. Em bera me cihê me bihêlê bera xerabe bêjî olsun xerabê me ye. Em kengî perê me çêbû em karin ji xwe degîşkin em çêkin mala xwe jî. Abi 2 dakika sessizlik. 2 dakika sessizlik. Ez xaniya xwe nadim la 50 mîla pere daye min. Ez 50 mîla pê me 20 nifus e. 50 mîla ez pê çi dikim la pere nadim ha. Ez xaniya xwe nadim, nadim, nadim. Belê yî min te bikujî ez nadim xaniya xwe. 80 salê min qediya way me ev xanî çêkiriye. Ez xaniya xwe nadim la. Ê way ez çi bikim? Way ne av berdin, ne cêran berdidin. Way ez rojî way rojî dikirim. Ez çi bikim? Berna. Ya wallah ez rojî ye. Ê ber nadim. Xwedê bela nadim. Çi nan dixwî? Elektrîk, av, çi? Ey elektrîk tune ez qurba vê derê rûn dikim xurî nan dixwim û tişkî naxwim. Ez çi bikim?